Her jiyaneke ji bo heqîqetê hatiye fedakirin, serpêhatiyên mezin dihêle ji dîroka resen a ku bi destê jinên dilovan ve tê nivîsîn. Pakrewanên heqîqetê jiyanên bi berxwedan û tije têkoşîn diafirînin. Di sitargeha şoreşê de jinên leheng bûne nivîskarên dîroka azadiyê û hêza têkoşînê ava kirine. Di nava şoreşa gelan de çîroka jineke şoreşger a dilwêreke navê Rêhevala Viyan Soran. Hevrê Viyan li ser axa Efrîna ku ji çanda hezaran salan a hezkirina welat ve mezin dibe û di temenê xwe yê ciwan de ji têkoşîna jinên şoreşger bandor dibe û bi kelecana şoreşa Rojava tevlî refên YPJ'ê dibe. Tevlîbûnê min 2004 e. Ji xwe Efrînê me min nahî nahî me nahî Bilbilê ye. Belkî wisa min tevlîbûnê min hat çêkirin belkî wisa min pir rêxistin nas nedikir. Ema ew xwestekê min ew heyecanê min ji bo ez tevlî vê rêxistinê bibim nav refê YPJ'ê hebû. Ji berê belkî wisa tevlîbûnê min jî yanî hat çêkirin. Êne ez tevlî bûm jî. Armancê min herî pir ez bikim rastî jî hin tiştan nas bikim. Rêxistin tiştê ku rêbertî û heya niha rastî jî îdeolojiyê xwe heya niha bi me re kur vedike ser wê esasê ez dixwazim xwe pêş bixînim. Serkeftin. Sax Serkeftin. Sax Serkeftin. Sax Her kêliya jiyana xwe a di nava şoreşê de bi hezkirin û xwedî nirxên şoreşê derketinê ve dijî. Lêgerîna heqîqetê, naskirin û jiyankirina felsefeya azadiyê di rêheval viyan de evîneke mezin û armanceke mezin a xwegihandinê bû. Her jineke ku hest û fikrên xwe bi hezkirin û parastina axa welatê xwe meya be, dibe fedayiya welatê xwe û di her kêliyê de canê xwe dispêre rûmeta axa xwe. Rêheval Viyan di sala 2018 de li hember dagirkeriya dewleta Tirk a ku dixwest axa Efrînê dagir bike, berê xwe dide çeperên berxwedanê û piştî berxwedaniyeke bê hempa li Efrînê tevlî nava karwanên pakrewanên welat dibe. Ala berxwedanê a ku di şoreşa Rojava de bilind dibe ya şopdarên rêheval viyan in ku soza welatê azad û pêkanîna xewn û xeyalên pakrewanan didin. Belav bû li çiya û deştan Şoreş gelin şoreşvanên qehreman Hatin belav bû li çiya û deştan Şoreş gelin şoreşvanên qehreman.